Bêjim. Navê me İbrahim Uzayî ye ji Batmanê me. Dibêje carkê cara rehmendê bavê hazira zelame hebî zengînê gund bî axayê gund bî vêca got xulam û xizmetkarê xwe wala ez ê bizewicim ka hûn kî layîqî min dibînî gotin wala keça mala filan kesê spehî ye. Abî ser xwe îbarê çûn mala wa silamu aleyh aleykum esselam. Gam hatkî keçika hewa dawa mirovatiye hatiye hûn çi dibîjî? Got ser çava hatî tişt nabe em ê bide hewa me çira em nade em gundiya hevdî hûn zengînî hûn başî her em ê bide hene hema bila şewe rabe. Welhasil rabî ser xwe got şertiyê min jî heye. Şert e Wala sirê salê carê timê ez ê li oda pîreka xwe razê bim. Keyfa wê tê ye ez ê bibem. Keyfa wê nayê jî ez ê yek diş xwe re xwazim. Ê got ka em ji keçikê re bêjî. Çon ji keçikê re gotin got erê baş e. Got wextê wî welî dibe min jî welî dibe. Xwe vî ser xwe anî. Daweta xwe kirin û anîn û mehra xwe birîn û welhasil bî pîreka wî nehmehê keçikê timam bî xwedê kurki dayî. Xulamê yî ço gotin Elî guho go wala pîreka te welidiye em hatkî mizgîniyê bidê te. Go hûn ser çava hatîn go em navê wî deynî çi? Go navê wî jî deyne Elî. Heyra navê te Elî ye go bila navê wî jî Elî be. Welhasil navê wî danîn Elî kurkê gew çend salê çû piştî hingê dîsa pîreka wî bi hamle bige dîsa welhasil welidî welidî ve cara dua welidî dîsa xwedê kurki dayî dîsa xwedê kurki dayî û çand mizgînî danî got hal û mesele ev e çand mizgînî danî got hal û mesele ev e. Ê got navê wî deynî çi? Got navê wî jî deyne Elî. Navê wî jî kirin Elî. Welhasil xulamê wî jî dêhna xwe dayî bênamûs timam a. Dêhna xwe dayî kêşê bê çi kîşê bê diçi berê pîreka xwe da. Tu nebicî vî malmîratê hesab kir zanîst kî şêvê şêva vî zelamiye çi berê pîreka xwe da. Ew jî şêv re dibise xwe hî roj moyî ji qewlê mêrê wê re xulam diçe devê dêrî. Şêve destê xwe dêrî dije û kece ez Elî me. Ji Elî here şêvê din em ez jî hesabdar im min jî li vê dê nivîsiye. Ji xanim ne îsal rojê salê kêm e lew ez hatime ez jî zanim sebebî. Weke sipê bi lê belê ez zanim îsa saliş rojê yanî rojê salê kêm e lewe îşif hatime. Radibe dêrî jê re vedike. Dêrî jê re vedike welhasil îşê xwe diqedîne derdikeve diçe dibê şêva paştin mêrê wê tê destê xwe dêrî de ji ew çe ji Elî me. Got ne tu şîv dihatî çima min negot şêva yanî min got ne şîva te ya Te got îsal roj û salê kêm e lew min derî vekir. Ço bo dilê Zelîm ev tiştê xirab çêbiye. Ço bo dilê mêrê wê zanî însanê xirab ev îşê he xirab kir. Tê maş acizî Xwedê Teala xestelekê piştî hingî xestelêkê peyda dike, nexweş dibe, elem digire. Welhasil Weke qansêr bigire welî ji qehrê vê meselê aciz dibe û nexweşî lê peyda dibe. Nehmehê vê jinkê timam dibe Xwedê dîsa kurkikê dideyî ew jî nexweş e bîhal e û ketiye erdê yê din nikare rabise xwe. Welhasil xulamê wî hatin dîsa mizgînî danî got Elî mizgîniya me li te be wela Xwedê kurki de pîreka te welidye. Welhasil em navê wî deynî çi? Ji navê wî jî bêxin Elî. Got baş e. Piştî hingê demê got baş e ji walî duşilmîş kir ji xwe re ew jî nexweş e dijî gelê min gelê cemaetê hûn dûra min zehf î got belê. Got hûn hemî şahid Elî Elgî waris Elgî ne waris. Yanî got Elî Elî xwe yê malê Elgî ji malê pîvehr ne kurê min. Te çima welî got? Hema sekinî de hewl tiştexilî mir. Piştî hingê wextê mêr ew cenazê xwe birin veşartin, ew zarokê hejî bîn mêr. Xelkê ji wan re got wela hal û mesela bavê te ev e li wesiyet kiriye. Ew bêhinkê ji tune ji bavê min î, bêhinkê ew ji tune ji bavê min î li hevdu didan ve ev gund re vê qerebalixa wa muxtar carkê du hatinê van nesekinîn. Muxtar got filan kes solî naqedê eyb e Elî. Herin bi alimkê ka kî şewe ye yê şewe re bîje îdo hûn ê bisekinî eyb e hûn hero biheve dirêj bî li va mehela. Kî alim zane ku filan gundê he heye, alimê mezin tî de heye, hûn rê bîjî yê cih de şerîete he birê bizan bi kîş ke. Kîş malê pî behrê. Wala baş e. Radbise xwe her sê berê xwe didin wê dê diçin selama alê aleykum selam. Nêrim melayê li mala, legeneke savarê li ber e, savar çêkirine, diya wî ka xwe jina wî pîreka wî zarokê jê re anîne, yê li wê dê rêniştiye. Welhasil ve selamu aley aleykum selam gawa xîre golam xortna em hatkî genç ne go genç ne hewa xîre golam hatkî şeriat ê ser çeva go çerem kawanê firovîna xwe bixwin poşê em ê şeriat hev birin. Ê go navê te bixîr go navê me Elî go navê te bixîr go navê min jî Elî go navê te bixîr go navê min jî Elî ê heyran hûn çi hevî golam her sê birê hevî ê go me xwe ne kî şewe nexwe me çawa bank ewe çawa heve şev du nas ke. Û navê me Eliyê mezin e, navê vî Eliyê navî ye, navê vî Eliyê biçûk e. Ga Eliyê mezin kerem ke were firovînê. Eliyê xwe bi ser firovînê da da pîmana ser xwarina savarê da da. Ga mela Seyda ez vê savarê naxwim. Ga çima tu naxwê? Ga tohvê vê savarê ser singê miriya Heşîm ge vê savarê naxwim. Ga Eliyê navî were kerem ke tu were bixwe. Elî jî xwe bi cem ve da. Ga Seyda Got ez vê savarê naxwim. Got çima tî de? Got rûnê tî de rûnê saye. Got Eliyê biçûk tu were bixwe. Elî jî hûrî bi ser ve hat dixene bixwe. Got kuro got haşayî vê hizûrê. Got mela bi xwe sirê kîrê filxaye. Melayê ge alirê mûyê wî bîn sing rabî ser xwe desta wê demancê xwe ji qubûrê wê demancê diranî ji wê qubûrê diranî fişek lê xist dercîla xwe lî da çaderî girt kilît anî kir bin ranê xwe de got bi wehdeniyeta Xwedê qey xedere ewe hatiye ez ê hewe her sêka îro bikujim ev xebere he bibe vir hûn û va tiştê hûrî bijî. Ê heyran got kî zane vê îşê safî bike bîjin min. Hewe ji kê seh kiriye, hewe ji kê dîtiye. Ji vê ji min re bîjin nexwe hev kuşt. Got wela hey diya te sax be. Ew zanin nexwe ne Xwedê bi tu kes din nizane. Hey ne got belê. Hewe diya te sax an miriye got wela elhamdulillah diya min sax e. Ê got mala Xwedê ava. Got em felit çî ji destê te. Welhasil rabî ser xwe çan wê û do yolî diya wê ya rîniştî wê erdikê ji xwe re îxtiyar e hemû heşê wê hene. Ya dê go ev çi kes im te re kurê min tu hatî vê û dê go ev her sê gêncê he hatine hal û mesela wa keyfiyeta wa ev e ev guhtin ganine me ev guhtine he rast be ji xwe heye bila biçim ne me ew dîtin ne we dîtin. Ev gotina gotî vir be, Xweda ez ê ve her sêka vê demacê bikujim. Qetlê wa stûyê te eya dê. Rast bîje, ev he kirine stûyê te de. Tê rast bîjî. Te we be tê vî jî rast e û vir be tê vî jî vir e. Ev qetlê he stûyê te de ne, ne stûyê min de ne hemû çi. Tu jî ortaxê vî qetlî yî. Got belê. Got wala kurê min ne piyasar e. Çawa ne piyasar e, agir malê ketkê. Neve emrê me çû 50 sala hî min tiştê wî sehne kirine. Got kurê me bisekine. Qey Xwedê Teala qeder ke anî pêşiya me vê tiştê. Got çiwa kurê min got heçî bavê te jî bî got bavê te bi xwe jî mela bî seyda bî. Got kiçkûtahiya yexte anî got dihî jî diça dixwend. Got vêca zelama filah filah cîranê me hebî çiqas milkê xwe kir wî desta da û milkê me desta da bî ji me re hiltanî datanî û zad û mirê xwe hiltanî û qûytê me jî derket yê wî jî derket. Ew jî feqetiya xwe vebî. Vêca rojkê got çi got neqey kurê min? Got gotiya min savar daniye be û min gotiya werin bixwe yekê gotiya ev savara her ser singê miriya şîmgeha naxwe. Tovê wê hatiye. Goyekê jî gotiye rûnê tî de rûnê saya yê kûçik e û goyekê jî gotiye haşa me lop qesirê kîrê filxaye. Êdî çi qîmetê min maye ne wan nekuje. Got, got kurê min ji xwe re bise ez ê ji te re bîjim. Got bîj. Got heçî mesela savarê ye, got welleh rast e ew toh ser singê miriya şîmge bavê te li gund kê feqe bî wî zemanê xela tohbê zat nîne ê genim. Wextê vêca Zelam Elî Zengîn gunda miriye, bavê wî jî kurê wî jî forsa xwe re revge penceyê genim biriye ser qebra wî reşandiye yanê holê zengîn im. Genim mala min de heye. Ew genim bavê te bi şêv wextê gihayî hişk bîyî bi şêv kiriye tûrekê de aniye mala me, me kiriye tohvê zadê xwe. Hî tohvê zadê me şûye. Ev rast e. Êga haşa niha çi wa rûnê tî de yê sa. Got kurê min got eynî wa roja, eynî yanî wa sala. Got me şeş heft bizine hebî. Got vêca belayê Xwedê li der dida wa bizina mirin. Got du kehkê me yê mêman. Got ejî rabîn ser xwe hema min got ez nika wa xwe bikem min dêlkiya me hebî zabî. Got min kutkê wê kuştin min her du kehrê li ber wê dêlkê xwe kirin. Got Xwedê rûnê me jî hîç wa her du gîske çêbûye. Hê yanî tohvê we her du gîske mala me heyî me heyî. Gava ew jî çêbî. Ê haşa ya me got Xwedê kurê me carkê ev û carkê ew sebabê filxaf şêv ba bi hindirê û hema xwe avêt min min çi bikira min nika dengê xwe bikira û min kir nekir bela xwe li min da haşa tu hat berê min da Xwedê waya tu bi zikê min ketî. Hemî rast. Elhazir Rabî Saha got de rast rabin hûn herin. Qe qederê bî hat sirê min hûn herin nika ha bikujin û nayê kuştin. Derketin dirê malê got çima tu şîreata me nakî? Ya şîreata hewe nakim. Ew çiya çê dike? Velhasil keça wî û da qeta yani melal xora ew keça wî ikincî qetê ye. Wê balkonê rê niştiye got kerem ke çi hewala te baba çi qerebalixa we zelama ha. Got keça wan ne şeriat e nika şeriat av kem bila biçin. Got genç ne got werin banê ez ê şeriata ha bikim. Heyran got tu nika bikê tu nika yê şeriata birî keça me. Got wala bila vê ne ba me ez ê çêkim xwe dest ke. Çimkî tu kes heçê hatî vê malê pî şerîat yanî me rê nekiriye bila navê te welî dernekeve ez ê şerîata bikim. Avî keçê hat hat ban kiriye hatin ba keçikê got navê av xêr wî got navê me Elî wî got navê me Elî wî got navê me Elî got hûn çi hev duyîn got em her sê birê hev duyîn. Got çi derdê hewe bê re heye got wela wextê bavê me ketî ber sikrata mewtê gotiye Elî Elî xwe yê malê Eliyê ji malê bî ber yanî Eliyê Elî waris Eliyê ne waris em za kîş me got temam. Avî Eliyê mezin yê xist vê û dê da derî lê girt Eliyê dijî birê xist û da dida Eliyê dijî birê xist û da dida Avî ser xwe çû bo Eliyê mezin got Elî giho got ez ji te re meselekê bijîm got Xwedê ji te re ya nehme tu mesela ji min re bijî şerîeta me bike em ê biçîn. Got wela heta vê meselê nebijîm şerîetê ya nabirim. Got bîje. De bîje naxwe. Got heçê ez bî got ez jî qîza melî me. Ev melayê niho hûn rêkirî ba me mala wî derketiye keça wî me keça mela me ev emrê min çi ye sih sal a. Hî ev keç min li mala bavê xwe me. Madeyên hat sirê me ez ê mada sirê xwe şawe re bijîm we kerem ke. Got heçê ez bîm got li gund de min dil ket min dil ket zelamkê û zelamkê jî dil ket me. Him ew zelam feqîr e û yanî her du jî me hevdu divê. Ez jî keça mela me fêhê dikem ji bavê xwe û diya xwe rûyê min nayre li ber we bijî wele min dil ketiye filan kes. Ev mam ew ma welhasil ev zelamê axayê gund jî hat rovî ser xwe ji bavê xwe xwest bavê min xwestim û ev damî û kirin dawet û kirin şahînat heft roj û heft şêva daweta xwe kirin şêva hefta mehînê siwar kirin û ev birim dixine min ben ji mêrê min re zavî re. Gavêca adetê welî li gundê me hebî çiqas bibiya daweta bîkê ya zavî Demê zava derketa ser xaniyê xwe, got çend wî gundî de hebîne her malkê hey zarokê bigiya, hey zelamê bigiya, hey pîrekê bigiya. Yê biçe ser xaniyê xwe heta ew bî biçe mala zavî. Vêca demê bira zava li gund dinêrin çiqas mala heyî divê yek ser xaniyê xwe sekinî be. Nêrî demê ew dibirim birazawacî çûne ser xanî nêrîne ev kurkê dil ketî me ne ew ne diya xwe yek şertka neçe ser xanî. Birazava got eceb ew mala he çima dernekin nesîrê xanî me heqeq texezeyî ya we heye derdiyê we heye kerim nêrî. Tê nêrî çima hûn derneketî ser xanî me hûn niza adeta gund çiwan e. Kurê jî dibêje filan kes adeta gund em zanî. Em ji mexsîs derneketine ser xanî. Çimkî got çima got heçê ev keçike hebî got min zehf dil ketibî wê jî dil ketibî me. Vê ca ez jî feqîr bî min nikarî ev bînim welê em şev dûra bigî derd keyfa min naxwaze ez derke dewata wê derkevim ser xanî. Heyne got belê. Got bi ser xwe tên zavî re dibîjin. Tên zavî re dibîjin ji derdê vê malê ev e. Ê ci wextê derdê we ev e, hêdîka re bi ser xwe bîk tê dirê malê. Zava jî sirê xanî peha dibi desta jî bedena wê çiçikê wê tê qedebê xwe da dibijî tu diya min tu xweha min bî here ji wî zelamê re. Çiqah mesrefa min kirî wey şîrê diya ewel hewa helal bi here ji zelamê xwe re. Here bi kîgê te dil ketî. Dola zirnê ve tînin dirê mala wa ce ev çi ye? Ji ala wê zelamê got axtê zavî got ki axtê hulê dilê we ser hevdu heye gunhê nayê xiste hevdu gunhê hertka nayê xiste xwe ez êk diş xwe re bînim bila hevqa mesrefa hejî ji min re be kîsî min be û bila pîreka wê ji wê re be. Ewê jî got wextê însan hulê qenc e wek şî ew gunhê xwe lê dibûre û her du xêr şev do bikin û diya min xwe hame bi min pîreka wî navê hî de dilê min lê xweş bî. Her em vem zavî re. Awa jî ev heft neqla sê neqla fitilan me dirê mala wî zilamê dil ketî me ez negirtime ji bona xatirê zavî û zavî jî ji bona xatirê wî ez negirtime. Ez hatime mala bavê xwe. Hî ez li mala bavê xwe pîmêrim. Eceba Eliyê mezin tu bigihê te fitilan dima dewsa vî zavayî. Gala min ê tu zivirandibûyî. Wextê qenc wextê wî ew qencî kiriye min jî yê qencî bikire û gote here wextê te hûlê hevqa dawata xwe mesrefa xwe kiriye tu rêtiyê ji min re bava xweş helal bi dilê min re xweş bî evel gunhê xwe dibûrim bila pîreka te ji te re. Min jî ev got. Ê wê ca got tê te ev zivirand min got yala min ê tu zivirandin. Welhasil ev mesele heme vê ca kurtiye em dirîj nake ça eynê welê ji Eliyê navî re jî got wî jî got wala min ê tu zivirandin. Ça ev mesele eynî ji Eliyê kiçikû re jî got got wala wî haşa bi got wî mêrê hazir got ta diya me hey me û tu rêkirayî jê re. Bila ew ji qehra bimira. Bigire.